Zaxo ji bilî ku xaleka stratejî û dergehekî bazirganî ye, ya dewlemend e bi hebûna jêderên siruştî mîna neft û cihên geştyarî û jêderên avê. Xabîrê Zaxo ku bi dirêjahiya 13 kîlometran di nav bajarê Zaxo re diborît, ji bilî projeyê ava vexwarinê ku li ser hatiye danan, hîç mifayekê dî jê nehatiye wergirtin. Di demekî de ku di şiyan de bû bi gelek renga mifa jê hatiba dîtin, bû babetên geştyarî û çandinê û gelekên dîtir. Lê tano ke hikûmeta herêmê hîç projeyekî giring nebûye da ku mifa ji hebûna Xabîrî bihête wergirtin û xelkê Zaxo jê sûdmend bît. Xabîr yanî yek ji wan ji wan şînwaran e yan yek ji wan siruştan e wan diyariyan e Xwedayê mezin ku daye vî bajarî. Her wisa wekî çendîn cihên dî. Yanî bo nimûne eger em bên berê xwe bidînê behs li cihekî wek Pira Delal bikîn ku em xelkê Zaxo dibêjinê Pira Berîjîk. Yanî ne îstîfade wek akademiyet ji taqatê dike, di mewardê di beşerî hatiye dîtinê ku ji taqa ji hêza ji enerjiya mirovî hatiye dîtinê û her wisa ne mifa wek pêtivî ji enerjiya siruştî yanî ji taqa tebîî hatiye dîtinê li Herêma Kurdistanê. Di gel wê çendê ku bi dirêjahiya salên borî Xabîrê Zaxo bêxwedan maye, lê çend berpirsên hizbî xwe li Xabîrê kiriye xwedan. Hevwelatiyek jî dibêjît, Gendelî gihiştiye Xabîrê Zaxo jî û me pê zanîn hene ku çend berpirseka nêzîkî 70 ji sedê ji dewrûberên Xabîrî ser navên xwe tapu kirîne. Ev e jî wê çendê digehînît ku Xabîr ji milkê giştî bûye milkê taybetê çend kesekan. Heta nûke ne Hikûmeta Herêma Kurdistanê, ne jî Encûmenê Parêzgeha Dihokê û ne jî Şarewanî û Qeymeqamiya Zaxo bi şêwekê pêtivî neşiyayne mifayekê li vî xabîrî wergirin. Herwesa em berê xwe bidin van dewleta, miqarneya me digel van dewleta. Em dê berê xwe dinê gelek dewlet jîn û jiyara wan a li ser cihên geşt û guzarî ye. Erê boçî heta nûke ev xabîrê henê hîç cihekê geşt û guzarî li ser nehate dirustkirinê. Ya ji hemiyê bi daxtir ve ez dibêjim ku 65 heta 70 sedê ew zanyariyê li ber destê me, dewrûberên vî xabîrî li ser navên hindek berpirsên vê Zaxoyê hatîne tapokirin ku ev e bûye egerê wê çendê xabîrê Zaxo bê xwedan bimînitin û dewrûberên wê yên bûyne cihên gilêşî û pîsatiyê. Ji bilî nebûna çi projan jî hikûmetê bi êkcarî xabîr piştguh vehavêtiye. Ev çende jî bûye eger ku ava wî pîs bibît û rengê wê bihête guhorîn û bûye egerê bêhneka nexweş û peydabûna çendîn nexweşiya. Nîşanên vê çendê jî li gelek cihan têne dîtin, bermayk û gilêş û şînbûna giyayê li ber lêvên xabîrî, zêdebarî wê çendê ku li hindek cihan ava solînên bajêrvaniyê jî tête ser xabîrî. Ne bi xwedê çi fayde jê nedîten. Belê xwe bide çend pîsatiya beledî hemî tê tê ser xabîrî. Û tu xwe bînî hê berê xwe bide ji ber bêhnê xweda neşêt biborite ji vêrê. Bêhnê ketiye. Em hîvîdar in hikûmet çê dike. Wisa çê kit alemê qesd bi kitê bixwe rînit, seyahî, şevê bêdil wê beravê rînit. Tête pêşbînîkirin ku piştî samanê naftê bi domahîk têt, av ew samanê siruştiye yê ku dibîte xala hevrikî û bazirganiya cîhanî. Lê wisa diyar e ta ku av nebîte babetekê bazirganî, hikûmeta herêmê çi giringiyê pê nadet û ava Xabîrê Zaxo jî dê perweçît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Zaxo.